Dergehê rojhilatê qeza Amêdiyê yê bi navê Dergehê Zêbarê, çendîn sal e ji nav çûye û hatinûçûna hawlatiyan bi rêya vî dergehî bo Amêdiyê hatiye girtin. Ji ber hindê hawlatî dixwazin ev rêya bihête dirustkirin da ku careka dî hatinûçûn li ser bihête kirin. Eva dergehê Omêdiyê dibêne dergehê Zêborê, dergehekî qedîm e hikûmeta erebî xirab kiribû bûbû hinek meremê dixwe. Em rico dikin hikûmet dixwaz do îro şînewora xwe lê bikete xidon, vî dergehî çêkete ve cure kurdî. Her çend e xerîtê tê dimoyîn, şikilê tê dimoyîn, teswîrê tê dimoyîn yê dikevin, bû me wê jî dest kete ve bojêre me jî bojêrekê şînewor e yo bi vo dergeho bi tiştê hûsoyê cona em hez dikin hikûmet lê bîte xidon. Rêveberê Bajêrvaniya Amêdiyê jî dibêjît, Em hewl dideyn ku careka dî ev rêye bihête dirustkirin da ku hatinûçûn lê asayî bibît. Rêka peyade ewa dikevîte rojhelatê Amêdiyê ku hawlatî tê re piya çûne ser cada giştî Amêdiyê û li demê çêkirina cada serekiya derwazgehê Amêdiyê ew rêke hate birîn û ji kar keftiye. Ew bû mawê çend sala ye. Ji ber qeyrana darayî û kêmiya pêşîna heyvane ta noke me neşiyaye wê rêkê çêkeyne ve belê înşeallah nêzîk dê çêbît. Qeza Amêdiyê du dergeh lê hene bû nava senterê qezayê. Lê piştî cadeya serekî ya Amêdiyê hatiye dirustkirin, ev rêye jî hatiye xirabkirin. Dildar Arif Kursat News, Amêdiyê.